Hindî ku fêqî ji dewr û welatê tê ji Îranê tê ji Tirkan. Nisbet û keskatî devera Mûsil tê û li werzê zistanê de. Wekû keskatî û fêqî deverê dê hête çandin yanî gelek kêm e. Pêdivî ye cotyar gelek girîngiyê çandinê biket ku bazarê me pir bibîtin. Bo maweyê 20 sala heye em karê çandinê dikin. Lê ev e 10 sala ku xaniyên naylon hatine û em diçin zivistanê jî karê çandinê bikin û me berhem hebî. Berî ev naylonê plastîkî bên xaniyên plastîkî bên me karê çandinê dikir bo zivistanê jî me wasan çêdikirin û ev ê çêdikirin. Bes hindî va xaniyên naylon ne yê nacih nebî û berhemê wan hinde zor nebî. Berhemê çadira yê baş e. Tiştekê baş dest mirov ve têt. Bes eger hikûmet harîkar bît, harîkariya xelkî biket, jimarê xaniyên naylonê zêde kin. Dê jimara kesê bêkar kêm bît û dê berûbûmê xwemalî jî zêdetir lê hêt ku tiştê mirov destê xwe berhem bînî tiştekê paqijtir e û tiştekê nîtir e yê xweştir e ji tamê jî. Çunkî devera me devereka çiyayî ye û ev malên naylonî pêtivî sîstemê germê ne helbet zivistanê û havînê jî pêtivî sîstemê sariyê ne. Malên naylonî yê sinûrê me de şêwekê klasîkî yê hatiye danan çunkî bes naylon e. Çêdibîtin şiyanê cotkarê hin nebin ku sîstemê germê yan yê sariyatiyê bikirin li bo werzê zivistanê û havînê.